Baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatine di xelekek nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvana me ya vê xelekê keça bajarê Hesîça ye, wê ji Ferensa mêvana me be kuafêr, berbera porên jinan Faiza Elcimo ye. Dema te xweş be Faiza, tu bi xêr hatiye bernameya me. Gelekî spas dema we jî xweş be, gelekî spasiya we dikim we şandî dû me ser radyoya xwe. Spas. Pîroz bi bawername û serkeftina te ya dawîz, bi hêviya serkeftinên din. Spas wa spas. Faiza em destpêkê de dixwazin tu hinekî behsa jiyana xwe bike li welat, li Rojavayê Kurdistanê li bajarê xwe Hesîçe. Hinekî behsa jiyana xwe bike, tu giya bû kijan asta xwendinê li wê derê. Li Hesekê ez heya sefa niha li Hesekê bûm. Demekî gelekî baş bû li Hesekê. Dûra em derketin nîvê xwendinê giştikî ez sefa niha bûm. Em derketin ji bo herbê û ji Te sefa niha stend yan hîna di destpêkê de bû? Na min şehade nestand. Hew fesla ewil tenê ez li Hesekê bûm. Û do kem derketin. Belê, tu hinekî behsa jiyana xwe nake Feyze. Hew te got sefê niha, wekî din çawa bû jiyana te? Jiyana min gelekî tiştekî zêde lê tune bû. Di xwendin bû. Wekî bavê me ji 2015 derket. Di wê fetrehan xwendin bû. Me giş bala xwe dabû xwendinê. Belê. Û gelekî baş bû. Belê. Ji 2017 de we berê xwe da Ferensa. Ji ber we got te behs kir ji ber sedemên qeyrana Sûrî we berê xwe daye koçberiyê. Erê ji 2015 bavê me weşê çû û 2017 em giyan wî. Belê. Û jî herb tune bû em derneketin. Bes em dû mecbûrî bûn. Belê Feyze, tu keçek biçûk bû dema tu giya Ferensa, tu wek keçek penaber destpêkê çi zehmetî hatin pêşiya te li Ferensa? Zehmetiya a gelekî bû ew ji bo ez xwendinê luxetê bibim gelekşî gelekî. Piçkek wext ji me bir. Wextek zemenî baş bû. Bes elhamdulillah wê em em baş elimîn û em baş qedimîn di heta xwe de. Û heya ana diqedimin. Belê, helbet destpêkê te berê xwe da fêrbûna zimanê ferensî, gelo ne zehmet bû li ser te ev ziman? Te çawa te ev qonax te çawa kir? Berê gelekî zehmet bû. Leno ferensî me berê em naştexilin li Sûriyê em ticarê ferensî naştexilin. Wê çaxê dora şeş meha ez ketim medresa kidi. Xelkê neh tên Ferensa me rû diellimînin. Dora şeş meha ez ellimîn. Disa hêdî hêdî heyana em gelek nebilbilin em gelek nizan tiştan bes em xwe dimeşînin. Tiştê esasî em nas dikin û tiştê baş em elimînin. Belê. Hîn hîn ji me re divê yani. Belê. Faiza te refê nihan te xwend li Ferensa yan te çawa kir? Tu çû dibistanê? Belê. Piştî şeş meha xwendina min ji bo ez bialim luxa cî de ketim sefa niha de û salek neh ez berişîm şehadeyê dê bixwîne û elhamdulillah ez min xwe lê da. Û ez ji ewala derketim ser me dersa xwe re, ser sefa xwe jî. Elematê baş bûn û me şehade jî birin ser vê tiştiyan. Belê. Tu dibêjî tu ê yekemîn bû li ser dibistana xwe. Ji ber çi te berê xwe da kuafêriyê? Çima ev beş, çima ev kar? Belkî leno biçûkanî de kêfa min ji por mor dihat, min porê xwe çêdikir. Porê min ê dirêj jî ev çek dafe bû ji min re. Ji bo porê xwe ez çêkim û ez porê xelkê çêkim. Çekî çekî belkî ev dafe ha ji min re ez dikim ev ev şixulê han. Belê bandora kesîl te bûye? Kes kuafêr yan hinek ji malbatê hebûn vî karî kirin? Na, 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 tune bû. Ez ewilî kirim. Tu ji piçûkanî bala te kişandibû ev kar? Erê. Belê. Em ê bên behsa vî karî û vê xwendina te bikin, te çawa dest pê kir? Piştî sefa niha mirov iqtîrah dikin ya min her tiştê emelî ya mihenî û wê çaxê min got kuafêrek tiştekî kêfa min jê dihat. Îca min got hem tiştekî mihenî min xwe secila me dersa. Piştî du sala xwendin cê kuafêra de Taban hîn xwendin ji wir divê hîn hîn şeş sal pêşa min heye. Piştî du sala xwendin kuafêra ez ketim ev şixul ez şixulim ana û nefsa wextê ez dixwînim. Bes çekî da ehlê min jî mşecani ji alîkî de ev jî çekî baş bû. Yani ne dildê min bûn û elhamdulillah em tê diwefiqîn û hemû tê diwefiqin. Belê, tu dibêjî te du sal te xwendiye û hîna şeş salê din pêşiya te ye. Piştî şeş salê din yanî wê çawa bibe? Asta te dibe çi? Ciyê min meztir dibe. Ciyê min meztir dibe, şehadez bêtir dibin. Wê navê min derkeve. Piştî şeş sala ya em ez ê mehela xwe vekim ya em ez ê bibim anse gelek mecalat pêşa min vedibin. Belê. Faiza em ê bên behsa xelata te ya dawî bikin got te li Ferensa te wergirt ev çi xelat bû? Te li ser asta Ferensa derketî a yekem hûn çend beşdarî vê vê musabeqeyê bûbûn? Hûn çend bûn heta te derket a yekem? Belê ev ev xelata hanê her her salê çê dibe. Her salê çê dibe li mentiqakê li navê Lyonê. Û vê salê biriya şêxê me wî me şecan û min kir vê musabeqa hanê de. Yani min bala min de ev zan ez mişarekî bikim. Şêxê min şecan û min kir musabeqê de mehekî berî musabeqê ez min xwe eliman xwe derriban. Û hemdulillah em dora 30 hebî bûn. 30 heb 28 heb em bûn. Û ez a ewilê derketim ser. Pir baş e pîroz be. Gelekî spas. Te xelata yekem stand. Wekî din Feyze tu xelatên te hene? Te wergirtine? Ber ku em di wêneya dîtin te mîdalî stendine belê. Ev ewelek ez çê dikim û û ke hedaya mîdalî û şehade gelek ji min hatin û navê min ketî nav xelkê şarekî navê min piçikekî mezin bûyî. Û hîn musabeqe pêşa min hene di sana xwe derbîn boz muşarekê bikim. Belê. Belê Feyza dixwazim tu behsa wan mîdalya bike te kengî stendin û li kîjan bajarî? Ez li bajarê Lyonê me û musabeqa bi her salê çêdibe li Lyonê çêdibe. Mîdalya min bir taban ji terefê wan bû mîdalîke alemî ye. Nefsa rojê de a musabeqa xwe çêkir taliya wê de Navê xelkê gotin ê necihîn û navê min nav wan de bûn û da min. Belê. Feyza tu dibêje hûn 28 kes bûn gelo tu tenê Kurd bû? Erê ez a tenê ez a tenê Kurd bûm di vê musabeqa han de. Baş e. Gelo xwendin sedema serkeftina te bû yan israra te û hezkirina te ji vî karê te re? Kêfa min ji xwendinê nirtê. Ez dixwazim ser xelkê kevim. Û belkî şerê kêfa min jî ji aliyê han ji kuafêrtê tê. Çekim şecan ge ez pêşiya xelkê kevim û erê. Baş e. Tu dibêje tu yekemîn Kurd bû ji Rojavayê Kurdistanê. Te ev xelat wergirt. Hestê te çi ne Faize? Tu ev xelat diyarî kî kir? Çawa? Pirsa xwe zê dubare bikim Faize. Tu dibêje tu yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê ku ev xelat wergirtiye. Çi hestê te nin wek koçberek Kurd ev xelat wergirt li ser asta Ferensa te ev xelat diyarî kî kir? Pêşî kevim dîsa de û dîsa jî biqedimim inşallah û ser xelkê ser xelkê û ser ferensiyak de jî pêşî kevim û navê xwe hildim û tiştê bêtir hebe em ê bikin. Belê. Gelo tu Kurd henin ew jî berê xwe danin vî karî li Ferensa tu wana nas dike? Ez kesî şexsî nas nakim. Xelkê piştî musabeqa me xelata me xelkê hat pirs ji min kirin çilo mero muşareke veke ji wan ji tare û neh arifîm ser wan. Bes ji berî din sî nas kir. Belê. Em ê bên li ser kuafêrê serkeftî bi nerîna te çi tiştê sereke ne pêwîst e di kuafêrekî di serkeftî de hebe? Kêfa wî şolî wê be. Yani ê bixwe bixwe serkeve bê kêfa wî şolî wê be û mitet mirtah be û û bixwaze pêşî keve. Belê. Fayza em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Mêvana xeleka me kuafêr berbera porê jinan Fayza El Cemmo ji Ferensa mêvana me ye. Careke din tu bi xêr hatiye Fayza. Xwedê xêrê. Spas. Em te behs kir got tiştê sereke pêwîst e di kuafêrekî serkeftî de hebe divê jê hez bike. Em ê bên li ser vî karê kuafêrî. Gelo çi jê lazim e? Bawername jê lazim e? Salên xwendinê yan tecrîbe wana hebe? Ne zarûrî salê xwendinê jê divê. No bes kêfa wî ji vêr tiştê han bê berê tiştê baleyî dihebin efkar li cûmî hebin ji bo teke bi xelata wana de. Salê xwendinê ne gelekî gelekî muhim e ji bo musabeqa wana. Ama ge bixwaz kuafêrtî biqedîne û ekîd salê xwendinê û eksperyans jê lazim e. Belê. Wek em dizanin kuafêrî a yekem huner e û a duyem afirînerî ye. Te çawa te vî temenê xwe yê biçûk te karîbû te vê serkeftinê bi dest xîne û tu gelek xelata bi wergirîne? Çi tiştê balkêş li cem Fayza heye? Çawa? Pirsa xwe dubare bikim Fayza, te pirsa min bihîst? Deng piçkeke qut bû. Belê. Wek em dizanin kuafêrî a yekem huner e û ya duyem afirînerî ye. Te çawa karîbû vî temenê xwe biçûk di gelek xelata wergirt bi dest bixîne û tiştê balkêş cem te çi ye Fayza? Tiştê mumeyez. Temenê min ê biçûk 19 salî tişkî tişkî baş ez qedimîm. Tişkî baş ke xelkê em şecandin yani ne di bala min de bû. Belê em bêjin tiştê mumeyez cem karê Fayza çi ye? Çi cudahî di navbera karê te û karên kuafêrên din? Çi li cem te payde dibe? Kêfbûna min ji kuafêrtî belkî ez dixwazim efkarê neh bînim bêtirî muşarekê musabeqata bikim tiştê neh ji xwe bînim tiştê neh çêkim belkî ev tiştê hem dimeyîzîn ekter jî. Belê. Em ê bên li ser planê projeyên te demên pêş de çi ne? Dengê xwişkayê nehatime. Çi plan û projeyên te demên pêş de çi ne? Çi meşarîeyê te hene? Bixwînim xwendina xwe xilas kim û baş bişoxilim û dûrekê belkî ya ez bibim mamostek ew ez bêtir têkevim musabeqata de ew belkî ez mehelek salonek xas xwe vekim heyana çek di bala min tune bidebit bes min gelek îhtîmala danîn ber xwe. Belê. Ma hûn dixwazin vegerin Rojava Fayza û navendekê ji bo kuafêriyê vekin û keçan perwerde bikin di vî karî de? Belkî belkî em vegerin Rojava muddek zemenî biçûçik bes. Ne bala min de gize tiştekî rojava vekim ew çikî rojava biqedimim. Men û dirasatê min giştekî li Ferensa bûye. Belkî biçikekî zehmet be ji min re gize rojava bibelişim ev tiştan. Belê. Ji bo Kurdên ku berê xwe bidin vê xwendina te, tu çi ji wan re dibêje? Ez ji wan vê ev tiştan gelekî xweş e. Kêfa wan ji vî tiştê her bê gelekî tiştekî gelekî xweş xweş ji bo keçika û ji bo xorta jî kêfa wan ji van tiştê her bê bere herin û û ser xwe biteebin gelekî û ez gelekî Belê. Ez wan şecayim ji vî tiştê. Baş e. Gelo me rojekê bibihîsin ku Fayz navê Fayza bûye kuafêrek cîhanî, xwediyê brandekê, markakek alemî. Ev tişt cem te peyde dibe? Li bala te heye? Brandat ez nizanim. Bes ekîd wê navê min bilind bibe inşallah. Gez ez ê bêtir ser xwe biteebim. Brandat ev tiştana tişkî ser êşandin merove jî gelekî jar heye. Ema ji bo navê xwe mezin bikim belkî çima ne. Belê, eger tu li welat bana Fayza, tu derneketana Ferensa, te dîsa te berê xwe bidana karê kuafiriyê? Na, ez yeqîn nakim. Li welat kî be belkî kar bi her kuafirtiyê bike xwendin wilo gelekî ji navê. Ez yeqîn nakim ku li welat bana min berê xwe dabaya kuafirtiyê. Belê, eger tu ne kuafir ban tê bibana çi? Belkî ez baba muhendîsak. Cê dextorê ez xwendibaya bes tiştê ku gîta jêr divê, tiştê xwendin jêr divê bes ne kuafir im. Belê, Fayza tu wek keçek biçûk û serkeftî tu çi şireta li keç û jinên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê? Ez zanim we bêriya welat kiriye û ez zanim xurbet e. Bes navê xwe hildin, navê kurmanca hildin û ser xwe biteebin û kesî guhdar nekin. Ekteşî ser xwe biteebin û navê me hildin û ez gelekî we dişecayînim û û werê bes. Belê. Gotinek dawî em pê xeleka xwe bi dawî bikin Fayza. Ez spasiya xelkê gişa dikim, hevalê min, ehlê min, ê li dora me, ê alî min kirin û ê ji me gotin her û bite'eb ser xwe. Ez spasiya xelkê gişa dikim û inşallah ez ê navê xwe bêtir bilind kim û ez ê navê Kurda bêtir bilind kim û ez kêfxweş im gelekî. Spasiya gişa dikim. Gelek spas ji bo te jî Fayza Goro tu bû mêvanê me. Gelek spas. Serkeftin ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş bo te. Gelek spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvana xwe dikim kuafêr Fayzel Cemo ku ji Ferensa mêvana me bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrolê weşana zindî Şîzer û Şîrîn. Heta carek din çarşemek din bimînin kêf û xweşî.